Navê Xwedê mezin û dilovan berakê xêratneka germa mêvanên berêz konsulêt welatên dost xêratneka germa we hemiya dikem xêratina kesûkarên derçûyê di vê xulê dikem û hemû amadeyêt berêz. Pîroz bît kiçêt Kurdistanê, pîroz bît derçûna we vê xula 21ê li Akademiya Serbaziya Zaxo. Eva bo me rojeka zor a xweş e û min umêdeka zor a hey hûn dê boşayeka mezin pir ken. Û mil milê birayê xwe dê qehremaniya tomar ken û dê dersê xebat û berxwedanê nîşa heme cîhanê den. Spasiya ragir û stafê Akademiya Serbaziya Zaxo dikem û mandîbûna wan û ez spasiyeka taybet bo Ferîq Şehab ku ev e Mawê 20 sala ye xizmeteke zor a mezin bi Kurdistanê kir û bi leşkerê Kurdistanê. Hêviya serkeftinê bo dikem û supasiyê lê dikem ku dê xatira xwe xwazîtin ema hemû wextekê dê cihê teqdîr û pêzanîna me hemiya bît. Û temenna serkeftinê bo ragirê taze dikem lîwa Nezîr Hasim û hêvîdar im ku ev zebt û rabta vê akademiyê ya berdewam bîtin û roj bi roj berevpêş biçît. Zaxoya hêlîna şoriş û şorişgêra şayanê hemû xizmetekê ye. Roja ku me biryar day di Akademiya Eskerî damezrînîn sala 1996ê me Zaxo hilbijart û ez bêjim hilbijartina me bo Zaxo biryareka cihê xwe dabê û zora rast bê. Kiçên xweşdivî hun dirêjepêderêt wê rêbazê wê şorişê ne ya ku bav û bapîrêt we nanê hişik cendkê da û bi cifta xebat kirî û şoriş dest pê kirî. Evro berhemê xebata wan e, berhemê xwîna wan şehîdan e. Wextê welatê me kevîte ber metirsiyê û hêrişa dijmin û terorîstan, hingî kur û keç, pîr û ciwanê di Kurdistanê di amade ne giyanê xwe bibexşin û fîda bikin bo parastina kerameta miletê xwe. Û di vi şerê terorîstên DAIŞ de kur û keçên me pêşmergên qehreman îsbat kir bo hemû cîhanê belê ku di qehreman in û Kurdistan li hemû tiştekê dî qîmettir û şirîntir e û cihê serberziyeka mezinî e bo me ku ev ro navê pêşmergeyê yê bûye navekê pîroz li ser taserê cîhanê û bûye hîmayê berxwedanê û têkşikandina ustûra DAIŞa. Kiçêt ezîz, we bi mandîbûna xwe we bi salek û çend heyveke berdewam hûn mandî dibin û mamostayê we bi we ve mandî dibin, ev ro we berhemê mandîbûna xwe wergirt. Ev ronê stêrekê li ser milê xwe danên wekû efser, bes bizanin mana wê stêrê yanî emanetekê mezin kefte ser milê we, ew îş parastina Kurdistanê ye, xizmeta Kurdistanê ye û min ew baweriya hey hûn dê wê emanete bi cih înin û hêviya serkeftinê bo we dikem, spasiya dayik û bavê we dikem. Ku ev gule perwerde kirin bo Kurdistanê. Û hêvîdar im ku hûn berdewam bin xizmeta xwe, ew mandîbûna we dîtey bi xesar neçû û ez muteekid im ku hûn gebrayê xwe yên pêşmerge çi li cebha çi li her erkekê dî ferqa we nabîtin û me viya nîşa heme cîhanê ji bideyn ku kiç û kurêt me amade ne bo fîdakariyê û ciyawazî ji navbeyna kur û kiça daniye. We deriyekê mezin vekir, we dîwarekê bilind dîşkand. Ez hîvîdar im kiçên me yên dîş wek we bên xwebexş û dergehê vekiriye bo wan. Em hîvîdarên ku di leşkerê Kurdistanê de çawa Kur erkê xwe dibînin, kiç jî hewî erkî bibînin û we gelek aç. Yanî erkê xwe yê dîtê, zor kiçê di me yê di şehîd bî di van şerane de, bes me divê bi şêweyekê sîstematîk bîtin û bi şêweyekê bîtin wextê ku çin xizmetê dikin, hûn çekdar bin bi çekê zanistiyê û bijil ew çekê ku di destê we de. Lêre de ez. Ferd zanim ku hezaran silava binêrîn bo giyanê şehîdên qehreman û di vê rojê de û yadê 69 sala ye li ser şehîdkirina Pêşewa Qazî û bêjînê ew alayê te teslîmî Barzanî kirî, em evro di Kurdistanê de serberzîn û serfîrazîn bin sêbera û alay de. Her serkeftî bin û û înşallah dê emir dirêj bin, dê serkeftî bin. We zor zor spas careka dî bo we û bo kes û karêt we û bo mamostayêt we. Wesselam aleykum.